bitin. Dost nebûn destê wan bigînin hev. Çîroka me di derbareyî xelefê şûvî û êzdînşêrê Mîrê Botan de ev. êzdînşêr Mîrê Botan kakê pişta xuspartî Romyan e. Tu dibêjî xelef ditirse ji meydan e. Ka were em îro dekê xulhev bidin. Em ê bibînin ku kî berxe kî beran e. Hêşte were Li ser şikestina nav û deng, xelefê rêberê beran û êzdînşêrê Mîrê Botan şerê dekanî dikin. Pêre li hemberê hêzên Romya wenda dikin. Lê ta heşê wan tê serî wenda dikin her tiştî. Mixabin, xerabmalî şerê biratî. you